Dem baş ez Erîka me û ev jî kanala min e Cepan bi Kurdî. Îro ez dixwazim ji we re bibêjim min çawa wêje û edebiyata Kurdî nas kir. Çend romannivîsêna bi zimanê Japonî li ser Kurdan û Kurdistanê hene li vîra, a herî kevn nivîsandiye bi navê Gura Kurd, Kurdish Flower. Nivîskarê vê romanê li Îraq mayîbû ji bo karê xwe di dora salê 1969 heta 1971. Lê piştî ku ew vedigere Japonê ev romanê li ser zanîbûna xwe ya li wê derê dinivîse. Roman piraniya xwe li ser çîrokeka evînî ye di navberî xurtekî ji Japon û kiçekê Aşûrî Siryanî li bajarî Amedî li nêzîkî Duhokê li Herêma Kurdistan. Ev pirtûka bi navê Gura Kurd bandorek xwe ya mezin li ser min hebû û paşê ez çûme bajarê Amedî. Hevalekî Kurd ji Duhokê ez birime Amedî, bi rastî bajarek pir balkêş bû. Kêxweşiya min ji wêje û edebiyata Kurdî re hat û min hinek helbestên Kurdî wergerandîne zimanê Japonî. Wek helbestên Mamoste Selîm Temo Keştiya Baye û Mamoste Bergembere Robarek Diherike li wir. Min ev helbest dîtin ku tiştine baş û balkêş in. Dixwaziya min ku sîvelojê de ez roman û helbestên Kurdî bi gelê Japon nîşan bidim. Min du sê kurte çîrokên Kurdî wergerandîne Japonî wek çîroka Siyabend û Xeje û Zembirfiroş. Gelek çîrokên zarokan jî pir balkêş in ji ber ku gelek tişt tê de hene li ser kultur û çanda Kurdan. Dixwaziya min ya herî mezin ew e ku ez baştir fêrî Kurdî bibim û bi rengek û awayek baş ku wêjeya Kurdî wergerînîme Japon û wêjeya Japon jî wergerînîme Kurdî. Tu ji kîjan çîrok û helbestên Kurdî hez dikî? Jî bo min di komentê de binivîse. Zor spas mamoste Seyda Perînçek. Ez jî stran û deng û tembûrê we pir hez dikim û her dem guhdar dikim. Heviya min ku hûn piştî korona werîne Japon û em bi dêr û can li benda we ne. Kaka niha ez nikarim soranî qisa bikim lê nêzik nêzik ez jî bo we subtitle bi soranî binivîsim. Zor spas bîrayê Zîna ji bo komenta te, bi rastî ez pir kêfxweş bûm gava ku min dît we hemiyan ji dengê min hez kir. Hûn dixwazin ez kîjan stranê jî bo we amade bikim jî bo vîdeoya din? Vîdeoya nêzik we li ser Japonya be, li heviya min bimînin û li xwe baş bînerîn. Her şad bin.